Piştî xeniqîna Helebçeyê min gilînameyekê dirêj ji Xwedê re nivîsand. Beriya xelkê min ew ji darekê re xwend. Dar giriya. Li vî aliyê min çivîkekî postecî got, Baş e ka wê kî vê namê ji te re bibe cem Xweda? Eger bi niyazî ez wê bibim lê ez nagihêjim erşa Xwedê. Şev dereng bû. Firîşteya reşboriya helbesta min got, Tu qet xeman nexwe, ez ê ji te re bibim jor ta kadizê. Lê sozê nadim ku ew bi xwe namê ji min werbigire. Tu bi xwe dizanî Xwedê mezin e, ma kî dikare wî bibîne kî? Min got, Spas, tu her hilfire. Firîşteya sirûştê hilfiriya û gilîname bi xwe re bir. Roja din ku hat.